کساره و hesret و adar تو agir dibare چه هاره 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 جدور ketin dilê'm şit ve tofan dihejî ne dikuje ne dihêlî çe Jahr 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 nêviyê be taqet Mem Gazî dikim nade alan Encax ve gulan tu were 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 tu were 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 qirava emrekî şikestî buyî nîsanê buyî hêvî Çawa diçe min dihêlî ve nabe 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 ger tu jî nebe sebra min gulîl kabagê min wê zivistan behavîna min tim sare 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 dişewtîne êşa kevnar dibe sewta dûjehek sar min re dinale kevrûdar ha were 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 ha were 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 dişewtîne êşa kevnar dibe sewta dûjehek sar min re dinale kevrûdar